نەخوشیە ئۆتیزمê nexweşiyeke ku pêtivî bi çavderî û serederieka taybetmend heye bi taybetî ji aliyê perwerdê û çawaniya kiryarên nexweşan ve. Hevdem digel roja cîhaniya evê nexweşiyê jî kes û karên tûjbûyên nexweşiya îtîzmê li Duhokê xuziyarin ku senterên rahênanê û fêrkirinê yên hikûmî bû nexweşên wan bihêne vekirin. Ji ber ku ew parekê gelek dimezîxin ji bo senterên ehlî û ev jî bû wan dibîte bargiranî bi taybetî di vê qeyrana darayî da. ام همی گاوا دنگ خو بلند کین بو وکرنا سنترین راهنانه و فیرکرنه بو وان زاروکا چونکه اف سنترانه تا کریکا بو پیشکفتنا وان زاروکا و سردری گلوان کرن حکومی نبید برا ما اهلی کی هانو که 600,000 من پیچه نبید راستی پیشمرگه ما دو پخوزای راتبی چنده از دی چه 600,000 آدم و از پخویان اساخ و اوین اساخ و کریدار Rêveberê Geşepêdana Civakî li Duhokê jî dibêje ku plana wan daye senterên rahênanê bû nexweşên îtîzmê li senterê bajarê Duhokê û qezayan jî dabîn bikin. Lê ew bû vê mebestê çavarê çareserkirina krîza darayiya herêmê ne. أنا هي خودي ماجي بلانا هي أجر هاتو أفزروفا هاتا جوردن أفباري نخوشكو مجبر في شر تيروريستي داعش ونهنورتنا بوجه كي ما قلتي بشارة سرب أنا هي خودي أمدي هندي ما بيشتري هول دين جرينجي كا باشتر بيبت دان بيشتري Li Sinûrê parêzgeha Duhokê 405 tûjbûyên nexweşiya îtîzmê hene û bi tinê du senterên rahênanê hene. Ew jî êk hikûmî û yadî ehlî ye. Di roja cîhaniya vê nexweşiyê da jî daxwaziya êkaneya kes û karên nexweşan li Duhokê dabînkirina senterên rahênanê yên hikûmî ne bû nexweşên wan. Dilşad Hîm û NRT Duhok.